Mere dikar qala Yezidli ji bikir yan çi alaqa me bi wan ve heye ev kînê çi ne ez dikarim hinkî li ser wana bisekinim. Yezidî tabii na hinkî bûyî mo de duyên Ezdî, Ezdayî filan yani ama me berê da digotin Yezidî. Yezidî înancek baweriyek kurmancayê. Tenê di nav Kurdên kurmanc da hene. Mesela Miqennedî ki Soranî, Zaza, Kakayî, Yarsanî, em bên Mukrî ya da Yezdî min nedîn. Di nav me da pir tiştê xwe hevdî digirin. Em jî kurmancin. Ciyek em jê hatini jî berê dibin tesîra baweriya înanca Yezdiya da bûyî. Yani mesela em digotin em ji Vîran şehrî hatine. Piranî kurmancê Kurdê Anatoliya navîn, Efrînê, Kobaniyê, Vîran şehrê, dorberî Qarajdağê hatine. Va derna jî memlekete wan hene. Wana ibadetê xwe bi kurmancî dikin, duayê xwe bi kurmancî dikin. Her tiştê wana bi kurmancî. Kurmanciyê wan jî mîna yemeyî. Piranî mîna yemeyî. Çî me mîna heve. Mesela ro li cem me bimbarek. Hîv bimbarek. Diyemekî hîv derdiket, desta xwe çex hîvê dikir, dua dixand. Tim tê bîrim. Hîva ku hûnê derketî. Dua dixandin. Wekî din mesela keçik jin li ba me serî xwe heta dergîstî naw nazewcin serî xwe nagirin, por nakin. Li gunda berê wekî naw mîna nikanin ne. Yani Müslüman bûn ama serî xwe nagirin û porê xwe jî guliya pêva dikin. Muhaqqaq wana pora xwe dûnandin, gulu çê dikirin. Mircan morê bi porê xwe dikirin. Rastik ve dikirin. Yani di nav ortê porê xwe da, serî xwe da tam di nav da rastik ve dikirin. Aynı kitana spî didan serî xwe. Kitanê wan jî heta navê da berê da. Di aliyê din da jî mesela pora jina, mêra ew bû pora xwe nedavêtin erdê. Dikirin qulekî dîwêr. Mesela mêra pir simêla xwe nedibirandin. Yani smêl berdidan, rû berdidan ama smêl pir mî bû. Li cem Yezdiya jî wekî nayî. Mesela em duyên ar, agir, ateş. Ar li cem me bimbarek bû. Digot pira arî te venemre, ocağî te korne ve bimbarek bû, pîroz bû. Li ser êr da mîz kirin mesela yan jî pêl êr kirin yan jî kuluga êr digotin pêlê neke, guney yan jî cune li wexîn. Wekî nadigotin. Wekî din mesela em zarron em lîstikek dilîstin. Mesela em bên zarok kew me dor wîra çiziqek çê dikir, mîna helqekê çiziq çê dikir. Wî nedikarî jî zik wir da derkeve mesela. Mesela dura min mesela bölge me tu Yezdî tune me nedizanî Yezdî çi. Alevî jî tune. Me nedizanî Alevî jî çi. Cîranê me gî Müslümanin. Gitirkin mecnedzani. Dura mehukür ki mesela Hindera aliye Vîran şehri yani Mardin'i Müslümana gastını eziyete ve ezdiki va bakın diyor ki bana keçki va bu ki va dağıtını nav vaje tabi ev belki tişteki pernene ama yekcara bu yiva diyor düşün doğru bir halka çektikirin diyor Yezdi jüve halka derine dikkat keçkavi dirrevan falan yani eğer çıkaz rastını zanım yani. Ama ev çima diyor ev halka temsila ro bu. Hem diyor rojnen temsila royi diyor roji piroze bimbareke boyu diyor ne gasti ki zarare bidir ro. Boyu der nakaf. Cenab-ı halka mesela ev cemme ve listika zarya cem izdiyor ji hinci evna. Mesela برای خونی هی من هاو لگوندی من نجوی زیای موساو متلیا خو بری مخونا خو تدلاف کر مگوت امید برای خونی نه امینا برای تو برای آخرتی هاو خوشک آخرتی برای آخرتی برای خفنی هاو برای آخرتی جی دگوت امید حتی آخرتی برای هفن واناش بوی هف هر تشتک مینا برای هفن خوشک آخرتی یعنی آخوی هاو مثلا ام بین جن کی پورتک یعنی میرک دخفنی خدا دیدی دگوت ها ام برای هفن خفنی خدا دی و داد ویرا دگوت ویجی هم
dema kabul dikir xelat didan ve jî heta mirina xwe ev vek bira didît me jî ev vek met didît yani mîna meta xwe hek didît mesela li gundî me Bedriya Dölcü bavî min va xabira hev bûn li xevnê de ser xevnê de êva tiştana li cem Yezdiya jî hene. Dara ziyaret ya ulu gündüme. Nabere ilcedel ser ya havze ki dilek tiştik gast ve dereva paçki xu gredi da tiştik digert dili xuda. Hiç boyuk bira çevin. Vana gili ba me hene liba Yezdiya yani. Tane tiştik tüneyi işte tabi vana dua xu bu kurmancı dikin, beyti xu bu kurmancı diyojin. Mesela eme ev tüneyi. Yani je anda bu. 8 sal beri ve kale dikin. Ama em ji aynı coğrafyayetin, aynı kültüretin, u lüve coğrafyaya ji Yezdi ji Urmiye bigirin hatta hani em bejin Afrinayı ro de demke de hatta hani 1514 em ben de ben idara Yezdiye da bu. Yani Kürde Yezdi, Kurmanca Yezdi em var bej. Yezdi dini ki, inancı ki ama bana vek millet minomene. Yani em ji aynı kokeni.